Leyla dema te baş be. Çalakiya gel li bendava Tişrînê bi coşeke mezin dewam dike. Ji vê sibehê ve êrîş û bombebaranên dewleta Tirk a dagirker li derdora bendavê nehatine rawestandin. Agahiyên dawî ji herêmê em bi we guhdar bikin. Belê dema te jî baş bê heval Mizgîn. Yanî rast e ku dewleta Tirk a dagirker bê navber derdora bendava Tişrînê bi çekên giran topbaran dike. Heya ku topbaran gihîşte nêzî stasyona kehrebê yê ku kehrebê dide bendava Tişrînê. Her wiha biriya balafirên şer û balafirên bê mirov seranserî Başûr û Rojavayê Minbijê ya ku derdora bendava Tişrînê bi giştî Bombebaran kir. Li kêlek wê jî yanî ev bû 64 roj e berxwedaniyekî mezin ji aliyê nobetdarên li Bendava Tişrînê ji hemû pêkhatiyan ji Kurd, Ereb, Siryan, Ermen heya bi Elewiyan derbasî vê bendavê bibin da ku ew jî paristina vê bendavê ji êrîşên dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê bikin. Ruxmê ku êrîş nesekînine, ruxmê ku topbaran ji saetên seherê de nesekinîne, Îro gelên bajarê Qamişlo û navçeyên wê berê xwe dan bajarên xwe piştî ku bi daxuyaniyekê nobet dewrî gelên Reqa, Tebqa û Dêrezorê kirin. Niha gelên we hersî bajaran jî li bendava Tişrînê ne. Ew paristina bendavê dikin. Li vê derê av û kehrebe enerjiya xwe diparêzin. Her wiha ku dibêjin ku ev bendava ku bi xwîna zarokên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ji çeteyên DAIŞ'ê hatiye rizgarkirin, wê tu carî nehêlin dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê careke din vê bendavê dagir bikin û 5 mîlyon însan yan jî welatiyên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ji vê bendavê mehrûm bikin, ji av û kehrebeya wê mehrûm bikin. Ha jî li kêlek me Zelîxa Ebdî yek ji nobetdarên li ser bendava Tişrînê ku ev bû sê car e berê xwe didê bendava Tişrînê de ku ew jî tevlî vê berxwedaniya dîrokî bibe. Em niha heval Zelîxa em dixwazin vê yekê ji te nas bikin. Yanî ew israr ku tu sê cara li dû hevdû werî bendava Tişrînê ruxmî hemî metirsiyan, ruxmî hemî êrîşan, ruxmî ku te bi çav jî dît ku ji duho de ev êrîş, ev topbaran, bombebaran nehatine sekinandin. Destpêkê silavê min ji bo hemû gelê me û silavê min ji bo malbatê şehîdan. Bi rastî jî em nêzî Newrozê jî dibin. Em bi hêvî ne ev grûba me bibe grûba aşîtî li ser bendava Tişrînê. Lê ti carî jî ê ku êrîşî me dikin heta roja hîro naxwazin bi zimanê aşîtî fêm bikin. Şer berdewam e, êrîş berdewam e. Lê ez jî wekî jinek ji Bakur û Rojhilatê Sûrî li ser asta şerê şorişgerî fêr bûme. Min berê xwe sê car ez didim bendavê. Bi rastî jî berê me jî şehîdan jî gotin, bavê te ya Rûwan gotin em ji mirinê meztir in, rast jî em ji mirinê meztir in. Em ti carî jî tirs nakeve dilê me. Ji ber ku em însan ne, em zanin xwedî maf in. Ev bendav bendava me ye, kehreba a me ye, av a me ye. Ku em hîro parastina bendava xwe nekin kes nê bendavê parastin nake. Ji ber ku dinya alem hemû temaşe jî dike, dibîne çi qasa êriş li ser bendavê heye. Wer qasa şehîdê sivîl jî me dan. Lê kesekî em dibînin dengê xwe nekir. Şerê ku li dijî me tê kirin, îtîfaqê ku hat çêkirin navbera Şamê û navberê Quwat Sûriya Demokratiyê Qesedê, ruxmê hawî jî şer li vir nat sekinandin. Ev tê maneyê ino gelê me lazim e heta dawî jî parastina bendava xwe bikin. Rast e jî dewleta berê a rejîma Be'sê miletê Sûrî fêr nekir ino çi ê wî ye. Wekê dibistan, wekê saziyên giştî lê bi rêya rêveberiyên xweser bû zêdetirî 2017 de Reqa hatî îlankirine û herêmên din jî zêdetirî zêdetirî heft salan heşt salan e. Milet gişt astekê ino her tişt î wî ye. Yanî kî werê diçê Lê kî dimîne? Milet dimîne, gel dimîne. Ji ber wî hawî jî xwe xwedî dibîne. Nirxê şoreşê biparêzin. Erê, xwe xwedî lê dibîne. Ser vê asasê jî ev tiştê ku heta niha jî me ava kir bi xwîna şehîdan, ciyê ku me ava kiriye, ciyê ku sazî hatin avakirin. Em ê parastina wan bikin ji ber ku nirxên me ne. Yanî hîro em demê ku parastina Bendava Tişrîn dikin, em xwîna ku hat rijandin, em parastina wê xwînê dikin. Rîsala wan jî diyar bû. Sûrekî em dixwazin demokratîk, mutenew em ava bikin. Li ser vê erê em jî dixwazin li ser vê esasî rîsala şehîdê xwe jî em pêk bînin. Em ê çawa pêk bînin? Demê ku em bi wê bawerî de bin ino ku demê ewna şehîd ketin di wê astê de bûn ino wê gel li pê wan bêye wê berdewam bike. Ser vê esasî jî ez jî dîsa careke din dibêjim wekî jinek Heştê Adarê jî me derbas kir. Bi rastî jî pir xwestekek min hebû em heştê Adarê li vir pîrozbêha xwe bikin. Lê derfet tune bû. Lê derfeta me piştî heştê Adarê hat çêkirin em careke din li ser Bendava Tişrînê ne. Gelek spas ji bo te. Yanî bê guman Parastina nirxê şoreşa Rojava, şoreşa nozdî tirmehê erkek e li ser her welatiyekî li Bakur Rojhilatê Sûriyê. Ji bona vê yekê, ji bona parastina nirxê şoreşê, ji bona şopandina riya şehîdên bendavê her kes îro berê xwe dide bendava Tişrinê da ku ew jî tevlî vê berxwedaniyê bibe. Belê Leyla gelek spas ji bona beşdarbûna te.